Birêz Îbrahîm dema we xweş be. Yanî îro salek di ser wê koçberiya duyemîn ji bo xelkê Efrînê û ya xelkê Şehbayê re derbas dibe. Wê demê çi qewimî, çi çêbû, çi binpêkirin hatin serê xelkê wê deverê û pêleke koçberiyê ya bi çi rengî bû heger tu pênaseyeke hiqûqî bidî? Îvar baş ji bo we, ji bo hemû kesên me temaşe dikin. Îro salvegera ew roja reş koçberiya duyemîn ji herêma Şehba berê me ji ber Bakur Rojhilatê Sûriyê bî. A yekem jî li Efrînê ha em hatin Şehba. Yanî mixabin ew roj wek îro bî. Yanî kerwanên penaberan bi pî hev ketin bêtirî deh saet bi rêva berê xwe ji herêma Şehba ji taybet ji Fêfînê û Ehdas em hatin derbasî giştin Tebqa û Reqê hinek li Reqê çûn yanî belav bîn. Wê de wê rojek sar baran teqrîben derdora pênc kes ji wan zarok jî hebîn bi rêva ciyana xwe dest dan ser mala mirin. Kesin hene nexweşiya we giran bîn yanî ew jî wê rengî man. Kes na yanî mirovê xwe li derê nikanî boyna wir man. Pezê wan ê hey pezê xwe li derê man. Û em behsa talankirina mala jî nakin yanî hemî xelkê bêtir jî malê xwe li wirê şûn xwe hiştin carek din ew jî destê vala ji derbas bîn hatin vê derê. Kesê din jî me didîtin kesê rûyê wan dirêj yanî berpirsî ew çekdarên grûpaya ê hêza hevbeş bîn Hemzat û Emşat li kêleka a destayê Tehrîr Şam lê bêtir ê Binpêkirin dikirin, em dibînin di Şehba de jî hetanî vê deverê yanî cihê di wa hebîn ê hêza hevbeş yanî ciwan bi rêva dî dinan hinek êşkence li wa jî kirin kes dina hatin revandin yanî di wê demê de ciwan hene negihîştin heta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rêva hatin girtin hatin revandin ji alî wan de û em bîr nekin kerwanek jî du dereka derketana berê wan bi zorê dan Efrînê. Ê çûne Efrînê jî ciwanên wan bi giştî hatin girtin. Wê demê ê me belge kirine yanî bêtirî 300 kes ciwan heta 350 bî û hemî jî tuhmeyê wan girêdayî rêveberiya xweser ew grûpên ew bi karê çekdarî tuanbar dikirin. Ev jî yanî hîn piranî wan jî heta niha rewşê wan ne diyar e, nehatin berdan jî yanî hatin girtin hinek jî ji wa êşkence bî me dîmenê wî jî we hemiya dîtin ser sosyal medya ew Mihemed Elî ê êşkence kiribî me nav lê kiribî Seydnaya Efrîn we dî tenê hestî û cildê wî mabî eyar mabî xwastî êşkence kirin piştî 42 rojan li wa gotibî miriyê çe kiribîn derva mirovê wan xelkê dîtin ji niva bir nexweşxaneyê piştî mehekê we dît rewşa wî jî hefkî derê xerab dibe yanî nêzîkî salekê bî lê rewşa wî baş nebî. Ev tiştê yanî bîne hemî tişt pî çavên civaka navdewletî bîn dizî û talankirin û taybet revandina xelkê û xelk mecbûr kirin Efrînê me got gavek baş e lê mixabin jî hemî hatin girtin li ser rêbendên kontrolê navê wan Tehmayê terorê û tiştê hatî bigirêdan. Hev jî hev jî bi giştî jî koçberî jî em tê naskirin yanî bi zorê wek sûcên şer in, sûcê dijî mirovatiyê ji ber ku yanî grûpekî ew civakekî bi zorê bi çek de derdixînin ji ber ku ew gider nekefin jî yanî em dibînin kuştin û her tiştek li serê wayê were kirin mal deverên xwe berdidan û em dawiyê jî giştin va herîma Bakur Rojavayê Sûriyê. Birêz Îbrahîm di nava vê salê de li Efrînê û Şehbayê rewşek çawa rû dide? Yanî em dizanin ku îro hikûmeta veguhêz dibêje ku îro ew li wir e. Hûn çi rastiyê radigihînin? Ev saleke xelkên Efrînê yên ku li wê derê mayî, yên ku bi zorê vegerandin wê derê, yên ku vê dawiyê bi dilxweşî vegeriyan wê derê di nava rewşeke çawa de dijîn? Hûn Ji nêzîk ve rewşa Efrînê dişopînin. Eger di warê xelkê de be, jiyana wan de be, eger di warê mal û milkên wan de be, yanî rewşeke çawa îro roj li wê derê heye? Rewşa Efrînê yanî bi giştî yanî berçav e. Hinekî yanî ev binpêkirinên diqewimin yanî în berdewam in ji dema roja dagirkerî yekê 2018 heta niha. Lê piştî 2024 yanî dawiya 2024 piştî şikestina rejîm Beşar Esed û derketin Desteyê Tehrîr Şam niha jî bi navê Rêveberiya Efrînê, Îdaret Efrîn tê naskirin. Yanî inkî binpêkirin kêm bîne, cina çêdibin cina çênabin. Lê mixabin ew grûpên çekdar cil û rengê xwe gihartin bi navê Emn el Am tevlî wa bîn. Ew piraniya wan jî komîteya aborî berê hebîn niha jî hemî berpirsyarê wan tevlî ew ew komîteya a aborî li Efrînê tê çêkirin wê komîteyê yanî gelek binpêkirin çêkirin dest dan ser mal û milkên xelkê şert û mercên giran tacîzî ser wan ferz kirin ji bo bê sedem malê wan hatin dizîn talankirin taybet mewsima zeytûna esal giştî yanî bêtir salê din em zanin di gûyîna çekdara de hinekî ricayek dest welatiyê de bî ricak we dibirin lê heta ê milkê xwe vegerandine bi navê kaxazan heta kaxaza hûnê neynin demsalê wan mûsimê wan datin dizîn grûpên erebên hewirde bi sedkesan heta 300 kes nav baxçeyê zeytûna ketin û dizî kirin û giliyên welatiyan jî ti fayde negirtin û ji ber wê jî piranî destbûş derketin yanî keda wan du salan yanî nebîn û li hember wê jî baran tine û av tine û dizî talan kirin yanî rewşekî aborî zehmet û girtin û revandin jî yanî carna jî hîn hîn çê dibe heye li derê kes nene lê tiştê sereke piştî salekê hîn zîndanên wan heta niha tijin xelkê me ê girtî hatiye revandin li Raî, li Hwarkilis, li Efrînê yanî mixabin me 20 li seranserî Sûriyê paqiş ew spîkirina zîndana û girtîgeha bîn lê li Efrînê ew tişt heta niha hîn berdewam e girtî hîn kes li rewşa wan nizanê û heta ji Efrînê hinek revandin birin Hwarkilis û birin Raî ji ber ku kes wan nebîne. Belê. Niha ez ê pirsekî wek xelkê Efrînê ji te bikim. We wekî Efrîniyan we ji hilweşîna rejîma Esed çi fêde kir? Yanî va salek wextî di ser re derbas bibe, hûn wekî xelkê Efrînê çawa hilweşîna rejîma Esed dibînin ku vay hûn dîsa ne li cîwarê xwe ne? Yanî ew çûndina rejîma Beşar Esed em dizanin wê demê de em heft sala koçber bîn li Şehba. Hêviyê me ji ber Efrînê nêzîk bîn, em ser sînorê Efrînê bîn, yanî rastî dûrpêçkirin jî ser wê herêmê hebî. Dîsa jî me didît hêviyê me yanî ber Efrînê nêzîk bî, dengê Efrînê yanî gundê Şêrawa nêzîkî Efrînê em carna serdana werin me dikir, me didît yanî. Lê piştî ev rejîma din çû ew çû a din hat em carek din salek din em koçber dibin bi derê lê mixabin em ser sînorê Efrînê dûr ketin. Yanî em nikan heta Efrînê jî rastî beskî têkilî û telefûnên me û tiştên me hene lê ne wekî em ser wê sînorî bîn. Lê tiştê di binpêkirinên di wê demê dibîn niha jî yanî em dibîn kêm bîne lê berdewamî heye. Ê gêviyê me em Efrînî me didît Ina ev rejîm herise û rejîmek din were ev grûpên çekdar ji Efrînê wen kişandin ew berpirsyarê wen werin cezakirin wê demê jî vegera me çêbiba. Lê mixabin heta niha pirsgirêkên me yê koçberiyê bîne yan doseyê koçberiyê tên bikaranîn ji doseyekî mirovî dibe doseyekî siyasî ji aliyên herêmî de yanî ne ji hikûmeta hikûmeta Şamê ez dizanim yanî Efrîn heta niha rast em belkî menê em hinkî bi zelalî bibêjin Efrîn bin kontrola Tirkiyê heta niha grûpên girêdayî wan bi navê Emn el Am Emn el Am rola wan heta niha zeîf e nikarin kontrol bikin ser Efrînê wek tê xwestin ji ber wê jî em dibînin vegera me bî astengek siyasî ji ber wê jî gura rola qesedê dilîzê di navberê hikûmeta Şam şert û mercên lihevkirina deheyê Azarê ji wan vegera xelkê Efrînê û serê kanê Girê Spî ye lê heta niha dibînin ew du sey cihê xwe de maye û kesê vedigerine Efrînê jî yanî bi xwe çûne ne yanî beşekî siyasî ye ew girêdayî ti alî ye yanî ev wana vegeriyan çûne lê bes vegeriya garantî tê xwestin heta niha ew gav newtavêtin. Pirsa dawî û bi kurtî Birêz Îbrahîm. Ti kesekî di warê mafê mirovan de ti çalakvan e, ti belgeyên ku bi dest te dikevin ti belav dike rastiya li ser erdê. Ti bi xwe îro roj dikare vegere Efrînê? Yanî kesin hene nikarin vegerin lê kek alan ez ê jî bi zelalî bibêjim. Yanî hêviyê me qut nebîne veg li Efrînê û em dibînin erkekî me ye heger em Kurd bin, em Kurd bin, em Efrînî bin, em hezkiriyê wê dara zeytûnê bin, veger ji be ji bo me lazim e. Yanî em niha em xwe bixopînin, em bibêjin wella şert û mercên navdewletî, garantiyên ji Umma Mutehîdê ev gotinên ez Texmîn dikim vê demê dûr e. Yanî ji ber vê jî welatiyê me ez ji we hezkiriyê wê axa Efrînê me û ez wek namayekê jî dişên ji bav û birayê xwe, xwişkê me, xaltîkê me ê dikarin vegerin Efrînê, vegerin li tis û zêmila nemînin, mila erin ser axa xwe, rûmeta xwe li bin dara zeytûnê bibînin, ne li çadiran û ne li cihê penaberiyê. Ji ber ku kesê em dibêjin mesûliyetê ser wa tune bin, yanî ti karî siyasî der melefetê emnî wa tune bin, yanî hacet nakê bibînin. Lazim e vegerin ji bo gartina demografîk em vegerînin Efrîn, cayê Kurmênc, Kurda vegere carek din warê Kurda, warêkî Kurdistanî ye û ê bimîne Kurdistanî û kesê wek me ji wer xwestin, yanî lazim e em jî vê erkê xwe bikin, em dawa vegerê bikin û em jî kanibin vegerin em jî vegerin. Ev ev vê dibînim rast e belkî me kesin wek me hene niko vegerin lê ez bawer dikim demek nêz da yanî pir tiştê wen guhartin û vegerê tiştê bibe yanî yanî em bibêjin serbilindî ji me re bê rast em ê vegerin bin dara zeytûnê carek din em ê li bin dara zeytûnê kom bibin û em ê bihna Efrînê bîna wê bikin û em ê şêniyê Efrînê gel hev bin û Efrîn ji nava ava bikin. Birêz Îbrahîm ez dixwazim wê bêjim yanî bi salan xwestin kirasê Kurdîtiyê ji dora Kerkûkê jê bikin û heta îro jî hewl didin lê Kerkûk her dimîne a Kurdan Efrîn jî dê her bimîne yanî mereq nek wê Kurdîtî û nasnameya Efrînê a Kurdîtiyê li ser wê bimîne û qet Kes nikaribe ji ortê rake. Brahîm Şêxo, çalakvanê mafê mirovan gelekî spas ti beşdar bû û derheqê koçberiyê û him jî agahiyên hundirê Efrînê we bi me re biparve kirin. Spas, silav û rêz.